Komeleya Rojava ku di dema şerê li Rojavayê Kurdistanê de hatiye avakirin neha ji bûyî xelkên navçeyên ku şer û pevçûn didome alîkariyên însanî kom dike. Armanca avakirina vê komelê ew e ku alîkariya pêdiviyên jiyanî bike weka xwarin, amûrên saxlemiyê û paqijiyê her wiha mamayên zarokan û pêdiviyên zarokan. Komele bi piştgiriya xêrxwazan û rêxistinên sivîl alîkariyan peyda dike. Komeleya Rojava neha ji bo xelkên navçeyên qedexe û şer dest bi komkirina alîkariyan dike. Depoya Komelê li Parka Sumerê û li vê depoyê zed, qût, zexîre her wiha ji bo jin û zarokên lazimatiyên saxlemiyê û paqijiyê tên komkirin. Li kîjan navçeyên çi pêdivî hene li kamyonan tên barkirin û tên hinartin. Berpirsê depoya Komeleyê Mirad da zanin ku piştî ku navçeyên Kurdan hatin xerakirin û talankirin bi hezaran Kurd bê malmane. û komeleya wan her me ji xelkên ku navçeyên hatine xerakirin re alîkariyan dişînin. Çoluk pesara ku dimînin ji ber ku dewlet tiştek nahêlê tê xevê wederê em karê xwe ser zêdetir ser wî dikin. Em pêj me zaten bi deverê Kurdistanê da şer dest pê kiriye. Bi van destpêka da jî Sûr, Farxîn, em bêjin Silopî, Cizre, Nûsaybîn, Şirnak, Gever, van deveryanekê Mardin Kelboran, Darçkeçîr, van deverê me navçeyê me Kulve derexerebûne, Rojava derneğê alîkariya xwe bi germa germ giyandî van gelêhanekê em temel gıda ihtiyacı em li vê de temîn dikin, paketê xwe çê dikin. Van malbatê me deketine ji navçe ji ciyê şer xerabûne em pêwîstiyê wan bicîtînin li ser vîya li rû vîya xwarinê gedayî bêzê gedayî. Mirad da zanin ku xêrxwaz dikarin pere jî bişînin ser hesabê Komelê û dikarin zexîre an jî pêdiviyan kom bikin û bişînin. Wî got Komele heta niha alîkarî daye nêzî milyonek kesê û da zanin ku niha bi hezaran kes hewcê alîkariyê ne. Nam nêzîkî 200,000 mal em gihîştinekê 200,000 mal tê wê wa tê ku nêza milyonek nüfus dike. Me ihtiyacê wan dayê dîtin û em hin jî didin dîtin. Germa ger em digên wan. Em naxwazin bira gelê me ji ciyê xwe, deverê xwe, ji welatê xwe, ji ser axa xwe derkevê dervayê welat. Dema derkevê dervayê welat wata wî jî namîne. Armanca xwe dewletê zaten digiyekê. Endamê Komela Rojavayê banga hesteyariyê kir û piştevaniyê xwest ji bo Komelê da ku dikarbin alîkariya xelkên navçeyên ku hatine xerakirin bike. Gelekene van pêwîstiya jî bi tenê nayên jî hemû gel, hemû heval, hemû xelkê me gala xwe tevlî bike lê em ê bin vî barî da em ê derkemin ser. Em dixwazin hemû gel, hemû kes xwe tevlî vê jiyana vê xewata birûmet bike. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.